Di mijareke din de bi boneya serê salê Komeleya Mahabad a Kurd li Nerwêcê şahiyek ji Kurdên her çar aliyên Kurdistanê yên ku li Nerwêcê dimînin li dar xist. Şahî bi amadebûna bi dehan Kurdên ji her çar aliyên Kurdistanê, endamên komeleyên û hunermendên Kurd wekî Necman Sindî, Dilsoz Can û Dildar Zîbarî hat lidarxistin. Di şahiyê de hunermendan stranên Kurdî pêşkêş kirin û beşdaran jî govend gerand. Her di şahiyê de piştgirî ji bo Rojavayê Kurdistanê û bidestxistina mafê Kurdan yên rewa hat dayîn. Şahî bi gerandina govendê û sloganan bi dawî bû. Sala pîroz bikin. Taybetî li dayikê şehîda li Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî em wek komela Mihebat îşev me karîbû em miletê xwe li vir kom bikin. Encamê me jê ew bû ku em karibin milet ser hev kom bikin, em sersalekê tev de bigûrênin, em dengê xwe jî bigihên dinyayê, em bêjin sala werê sala azadî ji bo Kurdistanê.